سوریانی مردینه خودی لزمان خواه دردکوین شکر اکتاش کل مدیاده خباتکار کشیش خانه دیر الاموره جبو زمانی وی زکماکی نیش بیر کرن و وندانه به لمال درسن خواندن و نویساندنه و آخافتن سوریانی ده زاروکی خواه سوریانکی زمانێکی قدیم و دەولەمەندە li gorî hin lêkolînan ev ziman 6000 salî ye. Zimanê Suryanî zimanekî gelek kevna û zimanekî kevê Samî girûbû yani çibê Erebî û İbranîce û weka birayê hevin yani Erebça û İbranîce û Suryanîce. Suryaniyên li midyata Mêrdînê jî li zimanê xwe xwedî derdikevin. Ji bo vê jî dersên Suryankî didin zarokên xwe wan perwerde dikin. Em weka Suryaniyê midyadê li ana wetanê xwe em hê nav xwe de nav aîlê de em zimanê xwe ê dayîkê em pevre diştexilin û em bivin got vî şiklî dewam ke yanî ji bîr nebe. We birayî to. Şükrü Aktaşê midyadî jî naxwaze zimanî wî were ji bîr kirin. Ji bo vê li malê dersên xwendin, nivîsandin û axaftinê dide kulfetên xwe. Em divin got ji bîr nebe û neslê werin tarîxê werin jî vî zimanî em zarokê xwe bielmênin lê ser got mekteba me nînin ser got cihê got قرصي في زماني الدين سرقونين دميني تاني مالي وجبرولد في عائلات قلق دقات ليبن جبونا قو بزاروك خراب بيشتغلن وفي زماني جوارا بعلمين Suryankî wekî Erebî û İbranî zimanekî Samî ye. Di serî de li Tirkiye herî zêde li Iraq, İran, Sûriye û Lubnanê tê axaftin.